Tenê got tu li bajêr tu li cem. Ma dirêj bû Fasîmiyana bî çi be Qur'an. Min reskê bine bin kevir. Ma şextûrê dirêj. Û ji Îbrahîm bire goran re birîndar bû. Ana goran goran çar hetinê di babê nigat. Ada te dê çi ye na? Ew çi rizma xwe? Kî Navê min Gulanê emrê min 18 sal. Zanê berî goşer besrê nanî belî şî em dixwest nanî hedefa min çi bû nom xwenda Fransa. Nanî min dixwest ino ez bixwînim ez master. Ji ber ku nanî min dixwest ino zarok jî pêş kevin belê min dîrasetê zarokê ê min milet nanî. Daîş vir de bûn. Em nikarin derketin ji reva bajêr nanî çilo jin bigirtana wan dibirin. Mesela wê çik li wan bikire xesp li wan bikire wan ji malê wan derxista ji ber wila min dernedikete tu malê xwe de bû. A çûk ev. Haw. Yani ha zarokê te yê piçûk ev e. Ev haw. Goran jê mes jê mestir lawik. Na ana na eyaletê zarokê min de ew hûrê. Na. Giz zexm in xurt in. Ana yekî minî ê minî mezin ez vî deriyê hingî girs û dirêj. Zarokê me pênc lawik û sê keçik. Pênc lawik in. Sê keçik. Û sê keçik in. Ev teqrîben 10 12 salî me felah in. Li virin zarok bûn necar ji xwe de du zarok necar in û ji xwe dişixulin. Û gulan dixisî ta cem hevala. Îro em ê şanî cem hevala. Ana wexta wan gulan bibûne çend rêya perwende bike? Normalde mehek e. Mehekî perwerdê bîne piştî me perwerdê derbasî taborê xwe bibin. Piştre biçin cebheyê. Piştî di cebheyê de demek bimêne mehek du meh şewarê carek dî te bibîne. Belê. Tu rojek du roj gel te bimêne em wisa dîsa bibin. Xwedê bi te wan re. Bi gişa re. Spas. Daeş hatin li ser me. Hatin li zalê me dibin wan şer jê dikin. Qîzê me dibin tiştê çîk wan çîka dikin. Keçika me got ez kê dil û can ez ê herim. Dil û can ez herim. Ez ê herim. Me zû xwestekan hebûn ez tikete bes ma tevlî nedibûm. Ji ber ku nanî va ji îro de dixwazim tevlî YPJ'ê bibim. Zê ji ber ku mesen malbatê me jî digotin digot bere mesen xortê me tên dike bere keçê me nekevine ji ber wilo em ji malê dimana me nedixwest derketan. Mesela hinek malbat tenê nayên qîzan derkeve derê şari'a mesela derkevin jer ve bisekin. Vegerandin tim paş tu paş ji ber wilo tim jin paş ma. Yek ana keçik dihatin şari'a ne ma wan dî çekê ê YPJ'ê li wan e ez ji wan tesîr bûm dixwest ez tevlî wan bibim. Û înşallah em ê bi ser kevin û em ê wan derxin va çeta û em ê çî bibin û em ê Kurdistana xwe şa bibin. Îzna însanê qenc û însanê ku ji vî welatî. Mistaqbel ma me hewiyê me tune cin dewletê ma mistaqbel tune ji ne ji qîzar ne ji xortar bera herin şer cehda xwe bikin. Em ê çi ji wan bixwazin û Xwedê bi wan re be em dibîn. Em dibên çima no mesela em dibê Beşar el Esed ne em dibê Erdogan em dibê Êdnî em dibê vanek ji bo reîs çima jinek nebû reîsekî no dewletekê ser dewletekê bisekin. Em dixwazin li mafê şêv ew jî bibe reîsek ser dewletekê bisekin. Yek ji li mafê zilam hebe bira mafê jinê jî li hebe. Êra kes silahê wekef. Wekef. Ma hesabê şehîdbûnê kirî, ma hesabê gişî kirî, bi qîza xwe dexistî. Û înşallah nayê girtin. Min got te tu carî bera dijmin te negirî, hema dijmin giya te jî bera serê xwe dixwe bikuje xwe teslîmî wan neke. Piştî saetekê ji malê derkem ez herim perwerdê. Kesî nas nake ji ber wî ez malê min heta ez biçim wir ez ê hevala nas bikim biherkim ser wan. Ez destpêkê ez ê min ji bavê xwe hez dikim wek dersî. Ê çilo mesela nana bayê min ji min hez kine ez ê hezkirina xwe çawa bidim bavê xwe ez ê qarşî dijminê xwe şer bikim çilo ez bihêlim bayê min di mala xwe îstîrehet rûnî nayê baş rûnî. Şeş mala wê ji wan neh ji Îbrahîm dixin. Gulan ka war da te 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 baba. Baba الله والله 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 سوريا بشار وبس. وغير بقي هر زرقدانا يا سيدي هر. Yek, du, sê. Yek, du, sê. Yek, du, sê, çar. Yek, du, sê, çar. Du, sê, çar. Demê ku DAIŞ şer kir vê van gunda bar kir. Ê heval jî ji bo ku werin van axa biparêzin mecbûr e li va ciya bi cî bibin. Yanekî perwerdeya Şehîd Bêrîvan ê şervanê nû ye. Dibistaneke yanî mehekî perwerde tê dîtin û heval belav dibin. Hinek din tên vir û belav dibin. An em diçin ciyek dî dibînin. Yanî illa em li vir, li vî gundî, li vî cî û li vir dibistanek sabit ne wisa yanî. Em herî zêde sê kîlometre dûrî DAIŞ'ê ne. Pêşdetir dijmin dikare were, heval jî dikarin biçin. Navê min Tolhildan û ez li vê derê perwerdeyê şervanê nû didim. Sê çar sal çî ber nav YPJ'ê de ji destpêkê de tê de. Normal civakekî feqîr e û malbatê kurd hîn zêdetir wisa yanî taybet yê ku bi me ve bi me re kar dikin yê feqîr in. Yê zengîn yê ku mesela bi malê xwe û bi halê xwe ve mijûl dibe ama yê feqîr zarokê xwe dişîne ew rastiyek jî heye. Zarokê bindest yê ê feqîr tinebûyîn dîtine. Ji ber tinebûyîn dîtine her yanî evê wan ê azadiyê mestir e. Malbatê me jî feqîr in. Em ji feqîra tewlê dibin yanî. Hazir kin. Roj baş heval. Beşa çi? Roj baş. Roj baş. Çawa bû? Da jî xerîta wî heye, dewleta ku ava dike heye, mirov xerîtê wî mêze bike, mirov sinirê wî baş mêze bike, şerê wî ku dana meşin mirov baş mêze bike, xeta Kurdistanê ev e. Ev nuqte heye yanî xeta hêjê wî ne xeta me ser me de. Na nebêjin me ser de ser bin ê wisa bimeşe. Na wela ev belkî îhtîmalek sibe bi me jî bisî. Yanî tedbîrê vê çi ne? Em bi xwe ne. Hêza me ye, tanzîmkirina me ye, rêxistina me ye. Zanistiya van û gurê vî tam dixwîne. Ev rast e. Cuda nebe va dawî xweş. Ji bo jinê jin ji bo karê malê namûsê jinê de dibîne. Jê re nahêlê derkeve derveyî malê. Ji ber ku milkê xwe dibîne. Meselê zewacê ji bo jinê jî di rastiya me ew ê de îro de weke hepsekî ye. Yanî di civakeke ku bîrengî em jiyan dikin. Civakeke ku bîrengî çawa piştî ku bize jî bê tevlî YPJ'ê bi. Mumkin nîye. Em dixwazin civakeke nû ava bikin. Yanî bi hev re hevaltiyekê bikin, şer bikin. Nêzîkatiyek bi vî rengî meriv nikare behs bike. Belkî di rastiya Rojava de em niha bi tevlîbûna jinê ji bo şoreşê di nava şoreşê de şoreş. YPG dema zewicên dîse tên. Feqet di rastiyê YPJ'ê de nahêlê tevlî bibî. Piştî ku zewicî ji ji YPJ'ê qut dibî. Wê bavêje. Çatê bavêje. Tamam. Rişek were ser çavê te, pora te were ser çavê te. Xwe usa kirin, usa kirin çênabe tam. Tu wisa dîk singa te li pêş e, berê te dûz e. Rast! Amade. Hevala me re ozan didin çi. Rast! Amade. Rast! Amade. Rast! Amade. Ne tıp tıp tıp. Heval çiçek û heval rûsel. Rast! Amade. Rast! Amade. Çep! Gel! Çep! Çep! Heval Tamam. Çep! Gel! Ama çep mi? Yani ez tevlî hemla bûme piranî serê kanî. Tu ji bo ku mesela tu di nav cebhê de yî, dijminê te li qarşî te yî û tu li vir î. Navbera te û dijmin de mesafeyekî kêm heye. Cîna tu êrîş dikî. Li cîna ew mermî tavêjî, li cîna ew hewan tavêjî, sîlah tavêjî. Ama baweriya te heye. Mesela her tim vê ew ê min re çêbû. Yanî dijmin nêz e ama ji tirsekî zêdetir baweriya min î serkeftinê her tim xurt bû. Tu silaha xwe digirî, tam heval. Tu dizîvirî nikê xwe yî. Dem baş. Sağ be. Rawestin. Amade bin. Rawestin. Amade bin. Ne rawestin, amade bin. Amade. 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 Rawest. Amade. Amade. Pir. Kêfan pir ji wan re tê ji ber ew jî dixwazin azad bibin. Ji nav civakê, mujtema tu zanî çi ye ne? Ji nav mujtema reviyane, ji nav qirêja mujtema. Ji bo vê vana hatin tevlî bûn. Hatin ji bo ew jî axa xwe biparêzin, welatê xwe biparêzin, ew jî li dijî DAIŞ'ê şer bikin. Ji bo vê ez pir ji wan hez dikim. Yanî hezkirina min ji wan re wek kesek na, wek hemû. Tamam. Kêmasî wan hebin jî, şaştî wan hebin jî rixmî wê jî hez dikim. Çek û rextên YPJ Rojava dixemlîne. Hêdî beselê dayê vaye ez diçim şoreşê. Hevalêm tev çûne ma tenê ez mame rûreşê. Sebra min vê belayê dilê ji weşiyê nexweşê. Negrî dayê dayika min. Kaç westanekê bêjim heval. Çepikek bû hevala gulan. Belkî bimirim xerîbiyê Te nebînim yara min Ez aşiqê bejna te me Şêrînê çavê reşa min Roj ava bû şev tarî ye Bê te nayê sebra min Tu yî gulê li baxê min Şînbûyî hevala min. Yani çi ihsas min çêbû dema zatim. Yani rastî ihsasa gelkî min çêbû dema dema te ketim erebê de zatim nû vir ciyê nava vala de. Yani rastî gelek tişt min çêbûn yani gelek ez wilo basitî min hundirê xwe de. Lê zaten çi dema min tên yek de kir dibê heval em jî dielimin yek xwe em va dikin heval. Yani bi inu wilo yek civakê na ji ber ku em vir em dihisin Dema hat nava vala ez dihisim inu yekê tiştekî li min zêde bûn yanî ez dihisim ez bûm eskerek. Dema min çekê YPK'ê xwe kir ez dihisim inu çilo inu ez bûm yeka şorişgerî. لسه لسه شوي لسه ما خلصت شغل. بالله عليك جد بده. Bizi şi nus sa'a, şi nus sa'a. Bitte cem te. Nîv saetê diyê bikêş. بس يجي هو يقول لك تمام؟ اني رايح اشتغل 15 دونم وخلصها وراجع يا رجل سبحان الله ايش صارت الحين؟ تيسير من الله تيسير. Dizi dizi yapacağız. De ha. Hadi. Şaka taşın git ana. ما مثلا وقت سبت خراب چما سبت خراب چما جام مسئولین خراب. راست yani وەک هەڤاڵان نەبوو yani هەر کەس ناڤاس گوان بابایان خراب بێ بەجین yani insan کەف تەنگایەکی جینا insan نفسا yani تەنگ بێ insan شخوا عاجز دبێ ji ber werin ez naxwaz kes wekî li kam rûnê ji bo sinûbê min xerab nebe. Kêmasî min derket jî gerek te manê bidê tê bêjî nû hatî. Nû hatî vê mujtemeyê me, nû hatî vê nav me de. Bes dikarim min bikişîn koşakê te bêjî jiyana me ne ev. Rabe belkî pirsê hevala ji te min rabe. Rabe. Ev pirseke ji vala me hevala me re bi rastî yani rabûyî ser xwe dibê ji bo kin hevala me re yani bi rastî ana em di resmiyetê de ne yani dibe kenê me zikir nakim cana heddê xwe bi rastî ji heddê xwe derbas dike jî. Berê em ji wilo bû bi rastî yani me me dîqet kir yani ser sekinê jî. Kerek. بله شما ولا مرة نعيب راسي بيجن انه شو مثلا جانا هناك تشتري قومك شيء بكنه هبل اخين قلت كنه بس اما هبل مرة عند نظام كنه تسبك شرك زبالة مرة ناسكم نعيب صالانه نبن يعني انه قد جيش كري او ما هيك ما انا كنيه كشتي وديس ولو بيش تاكري يعني شما هبل مرة براسي زيت تشتري Ez nerim êd nênir wê kî daş yani ji nav ji ceme derxin. Navê min Amara ye. Ez bi xwe serê kanî me emrê min 16. Bavê min ew jî endamê YPG û çend birayê min jî tevlên ew jî têdî Rimêlan dimîne û her endamê YPG ne. Tam gozê tevlê bibim got dayika min got kes nikariya te bigire ji ber ev xwestekê te nî yani ji ber zanin ev riyek şeref û namûsê yani ji ber lo dengê xwe nekir bo xwe tê bikerin. Yani ji bo hevala Amara mesela hevala jiyanî ser ziman. Tamam wisa artık hîn hevalekî ew xwe destpêka vê şoreşê heval tê de. Erê ew ê malê ê di nav civakê de. Ez bi xwe nikarim ti nerînê xwe ser wan bêjim ji ber sîstemê ev tişt wan elimandî yani ji xencî derkevin û keyfiyeta xwe nebînin û nerin tiştekî cudatir nizanin. Yani tu bikinek sîstemê bi eqlê wan şitî yani heta sererast bin. الحرية تاج على رؤوس الأحرار لا يعرف قيمتها إلا العبيد. إيدي تو هناكاي هەگەر تو ژن بێت ژنە فلان کەس و کەچە فلان کەس بێ هەگەر تو زلام بێژی تو یە فلان سیستەمێ یعنی تو ئاغا بێ بلە یە لەسەر ئاغارە هەنە. مثلا ژن صبح حتى ئێوارî کار dike mutfaxê de kar dike zaroka tînê mezin dike ama tune yani. Dawiyê dibê jin e. Bijin dara şikestiye. Tamam. Civakê de wilo dibêjin. Ama em jî dibêjin na jin dikare şer bike. Jin dikare, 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 dikare. Ama kîjan jin jina ku xwe nas dike. Xwe naskirin wê demê çi ye? Ciyê ku jê hatî, ciyê ku niha lê û vê ciyê ku tê de rola xwe. Ama Yani min rastî heta hefta xwend û ez tevlê bûm ji ber lo min te ji min xwendina xwe birdim. Ev zilma jin bindestî yani derkev ev ji min re hemtir ji xwendin. Min xwe tê hîn me re nizanim çi bi me re çêbe piştî yani şer xelas bijî. Bes her însanek yani xwestekê min ji berê de ne. Yani ez bim nebim em nizanim lê bes xwestekê min heye ez bim malê. Eskeriyet tê mana şerê nefs gerek mirov bi nefsa xwe re şer bike. Ji bo vê em ê her hevalekê em ê pirs bikin. Eskeriyet çi ye? Heval Çiçek? Eskere gerek üslubê xwe dîqat bike. Gerek üslubê dîqat bike. Heval Amara? Nizam disiplin. Esker ki got jiyanê beraber bo şerê xwe jî beraber. Eskerek yani civak qasmayı. Esker. Eskerek gerek yanî gelekî bi axa bi axa xwe girêdayî. Eskerek got çû şer bira ne ne germayî here. Tu mî xwînsar be. Musade, eskerek lazim bêdeng nemîne. Cuda. Şer bi xwe re xerabûyekî pir mezin tînê. Ne mesela welatekî ku silm tê de tim û tim misa rehetî tê de cuda ye, welatekî ku tim tê de şer û dengê sîlaha û kuştin û birîndarî û tu dibînî her însanek perçeyekî wî tune ye. Yan em ê tune bibin yan em ê bibin esker. Yek ji her duya yanî başqe alternatîfê me nîne yanî. Her kesek ji xwe pirs bike ez çiqas karim şer bikim. Mesela dijmin werê ez dikarim ez dikarim sîlahê emniyetayê vekim mekanîzme bikişînim û pêl tetîkê bikim. Dikarim bikim eceba. Xwe dibêjim yanî dayika min ke zêd demê taba me min ê ji dayika min vê jiyanê jî jiyan bike. Di vê dinyayê de yanî rastî her tişt bin destê me de tiştekî em jê bitirsin tune. Ka kê din tê? Yê gotin kanî bila werin em biçin. Wey ketin deriyê mexmûr. Seyare bi xwe diçî. Bêle em çepka xwe. Haydi çepkê we hevalno. Berfê xwe xurt bike hema. Ma li hemberî rastiya şehîda min rû nagirî kî? Tu roja wan nîn vir tu tevlî bûne? İşte ew e. Bersivdayîna herî rast ev e yê ku te kiriye yani. Ew şehîd ket te jî silaha wî rakir. Te neşt ew silah erdê bimîne. Ji bo te ew bes e. Bê ew nêz nebe tamam. Girî karek zeîf e tamam. Tevî xwe gudar ke tirs nehate. Ka maç ke maç ke var. Tamam. Bravo. Nerim êd nênir wê kî daş yanî ji nav ji ceme derxin. Şerê Serîkanê çêbû gelkî me esirand, çawa YPJ'ê alî me kir, çawa ne YPJ'ê ba em em kes zane mîr Kobana. Bêlim bayê min mala xwe îstîrehet rûyê nayê baş rûyê. Vana hatin tevlî bûn. Hatin ji bo ew jî axa xwe biparêzin, welatê xwe biparêzin, ew jî li dijî DAIŞ'ê şer bikin. Rastiya şehîdan rastiya me ya di jiyanê de ye. DAIŞ çima ji me tirsî? Em hîç ji çi kesê natirsin yanî. Çima van insana hemû di ciwantiya xwe de jiyana xwe ji dest dan? Sebeb çi bû? Me ji bo çi ewqas şehîd dane di vê dozê de? Tenê ev yê vir in. Her ciyekî ewqas, her ciyekî zêdetir, hejmarek pir zêde şehîd. Ê ji bo ku mirov azad bibe bedel jê re lazim in. Rêber Apo gotiye rastiya şehîdan rastiya me ya di jiyanê de ye. Ser vî esasî em hemû bi hev re şehîd namirin bêjin. Yek, du, sê. Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Berê ez dihesiyam ez tişkî nakim. Ez ana li vir cîranê me şehîd ketin, ji ehlê me şehîd ketin. Ez yanî însan ile şik dibe. Însan wek bê Yanî însan ew demîr bawî hebe di ber xwe dikev. Her însan, ter kurd, kîjan beledî, kîjan qewmî bîn, her însanek hez welatê xwe dike. Însan bê welat be tu watayî tune. Ter ku tê mêvan be. Ter ku. Navê min Binevş Canfeda. Ez bajarê Serêkaniyê me. Emrê min 20 sal. Xelas kir mehda terbiyê riyadî ye. Min xelas kiribû û wezîfe ji min derket jî ji bo ez biderisînim medresê de. Şerê Serêkaniyê çêbû gelkî me esirand. Çawa YPJ alî me kir, çawa ne YPJ ba em em kes zane em li Koban e. Ez pê gelkî tesîr bûm eno min dixwest ez jî tişkî bikim. Em kêmasîk bûm eno ji min ez çawa di ber nuqtak YPJ re herim bilaxes YPJ. Rastî ji bo malbata min jî ew jî jê peje hez dikin, ji hevala hez dikin. Bes zehmet bû, zehmetî çawa yê? Wextê dibê ino zarokê wan herin bi wan zehmet e. Çîk nedan, ino digotin na. Rastî ez derketim ji malê bêyî ku ez ji wan bêjim. Ew berê dîtin û dîtin ez nexuyam mal. Ekî sual kirin. Na ji wan lêxist ji telefon ji wan lêxist. Piştî ez tevlî bûm ji wan gotin û ez li wayê pejî min ji bo bala we nemîne. Cam giriya û te çawa wilo kirî ji me nizam çi. Wê zehmet bû. Her stranekê pejî derdikeve ez digirîm. Cam got niza got mal dû te sar bûye, bêdeng bûye. Bes taliya talî ji min got Xwedê bi te re bû ez bi te re me. Got xwe miqate. Her însan bêriya malê dike. Bes ka ez wê malê re çi dikim? Ya çawa meselen tu li mala xwe rûniştî were DAIŞ were têke belê te tê çi bike? Dayik li ku dimîne, bav li ku dimîne, tu li ku dimîne? Tê çawa parastina xwe bike? Ana ez li vir ez bêriya malê dikim çawa? Bes ez pê zanim ku ez li vir ez tişkî muhimtir dikim ji malê re. Em em însanek nû ava dikin, însaniyetê ava dikin. Em dixwazin çawa însan însan be. Min însan bi heqê xwe nas bike, xisûsî jin. Roja ez rojek rojek hebe di heyata min de her kes wê bimire. Ez dixwazim wê roja ku ez bimirim ez şehîd bim. Ez heta ez sax bim ez dixwazim ez tişkî bikim. Yanî çi qeysî ez bikim, çi qeysî ez biqedimînim jî ez ê wê ne kafî. Çiçek hava, hava çiçek, Emîre Sirtê kam. Çiçek hava, roj baş, çiçek, çiçek hava, hava çiçek. Çixwa giran. Roj baş dizanin, ana me perwerdeyê dest pê bikin. Ev hatiye dêrê çi bextê xwe dê. Em çine tuwaletê de me çine tuwaletê de. ويا خشيم نام من خير خشيم. Kabala ve hevalê te kine ve leyla min rat kevin. Hele ola ve ne leyla. Leyla rat kevin. Ha. كانوا نزاتشي قينا ميمة 1 2 3 Kakın ha oyuncakın tuvaletke. Valla hem oyuncakın ben. Dayika min hîç hez ji min nedikir. Wextê min medrese devam dikir yanî dayika min zor li ez dame yekî. Yanî min qebîl nekir. Min nediya bime kole yanî. Îşte ez jî min hez nedikir em bînime wê malê de yanî. Navê min Çîçek e. Ez Cizîrê tevlî bîme. Emrê min 16 salî ye. Sifê çende xwendiye medresê de? Heşt. Wexta ez çûme medresê ez neçûme medresê. Ez çûm min fetkire suratê şehîda, min fetkire nav hevala da bû. Hevala dan nîşan me yanî dabûne ser înternetê. Ez vê difikirim yanî. Min nevê hevalê min kevne destê çeta de. Kevne destê çeta de yanî şer jê diket. Jina yanî porê wa ereba ve girê diden bajara digêrînin yanî. Min jî diviya ez wisa bandor bûm. Ez hevala bandor bûm. Min gelek diviya ez tevlî hevala bim. Ama malbata min ne têla yanî. Ne têla ez tevlî hevala bim. Ez te ye ne ji bo min. Yanî wextê ken heye, wextê perwerdê heye, wextê wextê tu digirî heye yanî. Na ez wextê girî digirîm, wextê ken dikenim, wextê azim azim. Wextê sînor derba eyd bû, Min xatira xwe jê xwest yanî eyd çûm eydaniya wî ne xatir yanî xeberê hevalên wa jê nîne. Dijmin yanî mermî li me didan yanî me zor yanî em derbas bûn. Em not û tiştekî em tevlî bûn. Çend hevalên me jî birîndar bûn. Êk jî min yanî em bi hemîtka xwe da berê ku dam tu reviyan dam çar. Ev silah Rûsî ye gotî çêkirin. Tek jî tavêjî terame jî tavêjî. Dikarî tek jî bişuxilînî dikarî terame jî bişuxilînî. Ina re Silahê çê tê. Milîmekî biçûçik yê li vir rabûn û daketinê li ser hedefê bostekî ferq e. Tamam. Kî heval ji xwe bawer ku çavgirtî? Ez. Çêkê. Daiş çima ji me bitirsît? Em hîç ji çi kesê natirsin yanî. Em xwe bawer in yanî. Daiş dava dengê jina seht ket yanî ji me tirsin yanî ji jina tirsin. Ma jinê dibêjin em jin me bikujin em ê diçine cehenemê. Ca xwe nadine ber mermiyê jina xwe didine ber mermiyê dixorta. Jin malê de yanî rast e ya dayika xwe bavê xwe diketin karê malê diketin. Ama paşî dayika wê yanî wê didete Mêr. Wextê zewicî cî yanî ya zilam diket, koletî zaroka xwe dan diket, xwarinê çê diket. Wextê mirov tevlî vêrê bîtin yanî mirov bi xwe xwe ya xwe ye yanî. Dayika min hema mal e. Civaka malê giş ya dijmin e û giş jî ya koletiyê ye. Min dibêtin ez nav vê şoreşê de bim Yanî mafê jinê yanî divê te perwerda jinê min dît yanî êdî nema çime wê mala koletî. Çiçek! Dengê bera bombaya îro rojhilat. Heval gevlifiyay. Kolektîvîzm çi ye? Em bêjin ez ji bo her kesî kar bikim. Ema her kes jî ji bo min kar bike. Yek ji bo hemî ye, hemî ji bo yekî. Yanî nîzama kapîtalîzmê, koletiya ku niha li ser jinê, li ser civakê, li ser zilam û li ser xwezayê. Ne, xebat êdî dinyayê de nemanin yanî. Darê ku tên jêkirin, qirêjbîna ku li xwezayê êdî tê ferzkirin. Bi riya ekonomiyê êdî civak hemî tê birêvebirin. Îqtîsad bûye her tişt yanî. Gotinek heye dibê bi qasî çiqas di berîka te de bi tu ew qasî. Em jiyanekî pir xwezayî dixwazin bidin avakirin. Em tenê ji bo Kurdan kar nakin. Em ji bo tevahî mirovahiyê ku em sîstemek demokratîk tê de ava bikin kî navê vê serokatî kiriye Konfederalîzma Demokratîk. Ser vê esasî yanî em sosyalîzmê jî diparêzin, em demokrasiyê jî diparêzin, em komînîzmê jî diparêzin, em van hemiya diparêzin. Fikrê Rêber Apo ji vê zêdetir e jî. Yanî sosyalîzm û kolektîvîzma ku di civaka berê yê Rûsya de hebû an di nav îslamiyetê de nizanim li cem Îsa rehmeta ku hey an li cem Zerduşt axparastina ku hey em wek netewa Kurd kombûyîna hemî van sentezê em. YPJ Hêza parastina qiyemên însanî. Eger ez bimirim û jiyan bikim ez ê carek dî werim nav YPJ'ê. Ji ber ku hêz dide min, bi xwe bawerî dide min, bi xwe naskirin dide min û wek jin ez dizanim ku ez heme. Kîmlik dide min yanî. Kepçe ku de dide şonê? Ma bara dibî mezrayê. Çima naşonê? Lêxe lêxe. Lêxe çû. Weke fîşekê diçê ka lê binere. Dibêm qey zehf bilind e xuya nake ha. Bavêje Trêksê. Ê tamam bes e ya heval bes. Serkeftin heval. Qurrasız heye. Çi xweş bû. Gum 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 gum. Dibe berd berd ya ew dibe mermî menîn ew dibe berde berde. Menîn mecbûr bêne ne. Bêne ne. Şofêr şofêr heval doza. Tirsanek here. Ê behra me ev em çi bikin behrê me nînin. Ev hawan in hawan. Hawan tên we hawan. Ya rûne tê bikeve wî. Ya rûne. Ya rûne. Ya rûne. Ê me ê me. Ahlan serçava. Merhaba. Merhaba heval serçava. Merhaba şavay. Hadi hadi kep giyim. Serçava. Şeker berki baba. Alo, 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 Saat xweş. Hela. Evet. Werin. Ne min ser gom got keçikê pir. Erê wala Xwedê waşta bê. Destê te maç dikin. Ya dê hinek karê me heye. Ez ê hevala bibim em ê herin pêş. Em ê herin cebhê. Karê me heye em ê herin demekî em ê werin. Ez jî karim bê. Ku derê cebhê? War a. Tu me re werî cebhê? Wa. Tiştek tune yî ma çay. Wa. Ji tevayî wa. Ez wa çêtir im. Tamam tu dikarî werî. Ez karim bê. Dêlam hadi. Ya Allah. Kes nehkî bidin min ma ez bê sîrê hema. Siyon te open. Yala bay. Ez te re silahê min. Xwe nateqîn. Ez çi ne berdî kê xwe. Tam wî kuşt orta eniyê. Ama birîndar jî birîndar bûn têlinga Der zaten Ey ragam me Daeş ez barim virê Daeş ne? Daeş. Mu Daeş. Naam ki Daeş. Çete çete Daeş. Çete. Daeş. Ben heşt. Ebu Ali. Ebu Ali. Allah ekber zalimi. Belkî ev gir wextê ez tersa te gom dikûna gir de ne em dûr em dûr radisê. Na yê me yê nuqta din bû. Nuqtek dî heye wilo Mihemed Palawî de vêce cîkî wilo wilo ew bû jêr bû. Xweş bû wela ew nuqta me pir xweş bû. Min dûrbîn girt min got ez binerim ka çi ye. Min dûrbîn girt min dî wilo toz û dûman ji derdor min rabû. Min piştre derdora neriya ez wilo ji nav wê toz û dûmanê ez tenê xwe wilo derketim sax selîm. Heval hemî şoq man yanî wan got qey li min ketiye. Hevala got ku ku me got qey tu qey dibêjin wek dibê qey dayika me nanek dabû xêrek dabû tiştek li me nehat. Baş bû. Baş bû tev. Ema ew berada xweş bû wela xera xelk me avêt. Me wî gundî girt pişe me xwe tê de mewzî kir. Êdî niha ew nuqta nuqta me ye. Îca dibêjin nuqta tolildan. Hemî jê re wilo dibêjin. Berê bi dewî Elî Çîçek. Van dere vala bû. Her kes çû her derê. Heval hemî heval deng digirin. Werin werin. Mesela jimarê wekî me vir û vir û vî tepî bigire û vî xanî bigire bes e. Tepî. Yanî serê ba. Esker ne hûn diyarlî nebin sîlah a na hûn tilboxa ne na. Yanî bila verê jin sax ne miro sax nekeve destê dijmin. Bila miro dijminê xwe bikuje. Miro yek mitrê miro bê sîlah ew nake. Ew tiştek bêjin. Em em her çend heval biçin. Em ew heval bila werin. Rûne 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 rûne. Tu parastina wê dikî tu li wir disekinî. Bomba hat! Bomba hat! Ser bombe xwe dirêj dike. Tu here ser xanî. Here here. Were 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 were. Tu li vir bisekin. Ber zawiyê ber zawiyê. Bila ew biçin vêce hûn ê paras ew ê parastina ew bikin hûn ê herin. Here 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 xwe cîkî de veşir. Yek pişt ewindê de yek pişt seyarê de bibez. Ay. Barên fermî ji Pirsûsê hat wergirtin û birin Amedê. Karwanê cenaze li Amedê bi girseyê hat pêşwazîkirin û birin goristana Yenîköyê. Cenazeyê Dilşêr Kurdistan wê ji vir jî ber bi cihê lê ji dayik bûye ber bi Wanê ve were oxirkirin. Aliyekî de ez pir kêfxweş im. Ji ber ku me dewreyekî perwerdê di nav YPJ'ê de bi dawî kir, me qedand. Ez dizanim ku min ji vê şoreşê re xizmetekî din jî kir. Hem pir hezîn im, yanî wilo ne kêfxweş im ji ber ku em ê ji hev qut bibin, lê bes em ê di serkeftina de hev du bibînin. Ev ji bo min esas e. Kî li ji me li ku derê bê? Dibê ku yek şehîd bikevê, dibê ku yek birîndar bibê, dibê ku yek li cihekî dî kar bikê. Lê bes ya herî muhim ew e ku em armancê wan hevalên şehîd em bi cî bînin. Ji ber xwestekê wan, armancê wan ku em bigihêjinin dawî. Akademiya Şehîd Bêrîvan Demr û Nerî li te damandeyên li fermandaran. Em yollaşma ku mezin kir em ê bine qomtanek tiştek bine mêrîtanek. Hevalên me jî gelek perwerde dan me, me ve adiz bûn jî û evro em di törenekê em ê den, em ê xatirê xwe ji hevalê xwe bixwazin herekî ji me dê çite derekê. Evro rojeke xweş bû de ama em ê ji hevalê xwe kurd bin, em ê gelek pê bêşin. Dem baş. Ji bo perwerdê ji Naîm Rasî re perwerda min dayî û destê min ji hevalê min nabî jî dema ez dûrî hevala kevim ez ê bigirîm jî ji ber wilo ez nikarim dûrî hevala kevim jî ez erfim ser hevala jî ez nikarim dejan birdim. Bû yek dayika min û bavê min vê partî. Heval wek heval dizanin perwerde bi dawî bû. Yanî wek perwerda şervanê nû Perwerdekî bi rastî jî demekî. Yanî ihsasekî pir xweş tê min ki ino me em wek vê wextê ino me ev tişt çêkir. Nas kir ino heval tu çiqasî şêrîn î va min dûrî hev kevim yanî ez ana difikirim ki ez dûrî hevalê xwe kevim yanî ka wê çi şiûrê em bijîm. Em gerek ew siyasetî ew polîtîkayê heye ji xwe re li qarşê dijminê xwe, li qarşê DAIŞ, li qarşê her kesî em têkoşînekî xurt bikin. Û em ji hemû hevala re dibêjin serkeftin û careke dî jî em dibêjin serkeftin. Di alîkê di rojek xwe jî me pir me pir tişt girt girtin perwerda xwe. Perwerda me jî bi dawî dibe. Fikra me re ser kar û xebatê me re be. Wê baştir be jiyana me re xweştir derbas be. YPG û YPJ. YPG û YPJ. Di vê çarçoveyê de. Di vê çarçoveyê de. Li hember şehîdên Kurdistanê. Li hember şehîdên Kurdistanê. Gelên Kurdistanê. Gelên Kurdistanê. Yên şêr û leheng. Yên şêr û leheng. Hemû hevalên xwe tekoşînê. Hemû hevalên xwe tekoşînê. Soz didim. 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 Tamam heval em düzenemê hevala çê dikin. Her hevalek wê biçe bajarê xwe yanî wê biçe bajarê Dirbêsî Amûdê Serêkanî. Heval her sê erebe hazin her hevalek piştre rext û sileh û çantê xwe digire dikeve erebê û erebê re diçe. Hevala Dîlan, Serêkanî. Axîn, Serêkanî. Fereşîn, Serêkanî. Dilcan, Dirbêsiyê. Amara, Dirbêsiyê. Çîçek, Amûdê. Gulan Amûdê. Jin jiyan azadî Jin jiyan azadî Jin jiyan azadî Jin jiyan azadî. Serê kanî bi çike leva rûmet. Serê kanî bi çike leva rûmet. Amûdê werin bê amûdê amûdê. Serkeftin. Tamam. Kom qata bin serkeftin. Ya hayat geldi. Canım. Serkeftin. Şer hatin ber deryan ha ser sera û ser çavan ew karî bidine vî sûwarî ka kî berxe û kî berihan ew karî bidine vê edûlê û binêrin kes yê zeryan ew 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 derwêşê vî gelî ku ev ceng cenga gelan ew here lê daw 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 lê de lê daw lê daw lê daw lê daw lê daw kî naşnavê lê de. Thank you.